روژا سێشەمێ bi sedan kes li kolon xwe pêşandan birê ve birin di jîvanê êrîşan. Aber was hier passiert ist, war schlimm. Divê ev toanbara bên girtin û sizakirin. Divê piştevanî hebe di nêvbera jin û mêr û kesên biyanî li dijî tundutîjiye. Polîs dibêjin bêtir ji hezar zilamên ji Bakurê Efrîka Rojhelata Navîn li pêşiya dêrê roja sersalê kom bûn. Wan lîstekên agir avêtin di navkoma xelkê da û dest dirêjî li ser jinan kirin di gel diziya peran. Nêzîkî nod jinan giliyên xwe ji bo polîsa kirin. Van êrîşan alozî bêtir xistin di nav danûstandinên gerim li ser penaberan li Almanya. Alexander Margier ji rojnamegeriya siyasî Cicero ji Berlîn di rêya Skype ra got ku gelek Almanî vê pirsgirêkê dixin stoyê qanûna penaberan ya Almanya. You have to see the fact also that this has not happened before. Divê hûn vê rastiyê jî bibînî. Tiştek wiha tu car çene bûye. Hûn jî dizanî komên wiha mazin li bingeha Kolon û bajarên dinya Almanya hatine bihev. Lê me tiştek hûrî nedîtiye. Dibe ku ev di polîtikaya koçberiyê ve gerêdayî be. Zêdî milyon penaber di sala 2015 da gehiştin Almanya. Hikûmet dibêje ku gelekî girîng e destpêkê naz bikin ev êrîşker kîne. Man kann jetzt nicht Gumanên giştî li dijî penaberan li ser hin jêderan ava dibin. Got dibêjin renge ew xelkana jê Bakurê Efrîqiya ne û ji dervî vî cihî ne. Lê divê wan paşguh nekin texmîna got ew kesana ji nav penaberan e yan na. Li ser cadên kolon gelek tirs û alozî hene. Tja, ich meine, das Problem ist Ev hezar kes ji kî ve hatîne? Ew dibêjin hezar ji wan ji Bakurê Efrîqê ne û ne penaberin. Lê ew ji kî ve hatîne? Li Hamburg roja sersalê bi dehan jin tûşî vê êrîşê bûn. Polîs kar dikin li ser nasîna van êrîşkeran. Qanûn derdibêjin ku eger êrîşker penaber bin divê vegerin welatê xwe. Ravindowski, Dengê Amerîka.